Ev du zarok Erebên parêzgeha Hemayê ne, endamekê Komela Dewleta Îslamî DAIŞ ew hinartine deverên jêr destê hêzên Kurdan li Efrînê. Peyamnêra Dengê Amerîka Emîna Misto li wir xwe gihand cem wan zarokan ji bo rastiyê ji wan bizane ka çima û çawa DAIŞ ew hinartine wir. Me bi gogê dilîst. Ew hat û em xapandin. Wî ji me re got DAIŞ kesên baş in. Herin cem wan û bêjin Îbrahîm em şandine. Li gora karbidestên Asayîşa Efrînê mebesta hinartina wan du zarokan bi cilên DAIŞ ew bû dema nêzîkî çeperên hêzên Kurdan bibin teqeyê li wan bikin bi gumana ku ew xwekujên DAIŞ in. Yekî xelaya nayê DAIŞ'ê li wir ew tenzîm kirine û perwerde tedrîbek dayê wan û serê wan dagirtiye ti minhacê DAIŞ'ê yê tekfîrî de. Cilê DAIŞ'ê şandine vira. Hedefê wan tê de ew bû ku em lêxin bikujin. Ji bo dema mirov dibînê ewila wan çawa bi cilê DAIŞ'ê hatine. Tu dibêjî wana întîharî ne. Yanî wilo kifş dibûn. Em li trimbêlê siwar kirin û gelabî li me kirin. Ji me re gotin Kurd van cilan li xwe dikin û hûn ê ji wan derbas bibin. Lê dema em gihiştin cem Kurdan, em ji trimbêlê peya kirin. Ev zarokên xelkê Hemayê dibêjin ew li Idlibê akincî ne û wî endamê DAIŞ li wir du zarokên dî jî hinartine nav DAIŞ li deverên bakûra Helebê û digel çend zarokên dî yên penaber diaxive. Ez tirsiyam, lê ji me re got, Bihêz bin û herin cem DAIŞ. Ez ê jî bigihêm we. Hêzên asayîşê dibêjin ev plana qirêja DAIŞ bo hinartina zarokan berev berokên şer sernegirt. Karbidestên asayîşê dibêjin ew karî dikin ji bo vegerandina van du zarokan ji kes û karên wan re.